Li herêma Efrînê du welatiyên Kurd bi tohmeta pêwendî li gel Rêveberiya Xweser ya berê ji aliyê hêzên çekdar ve hatin girtin. Li gor Efrîn Post, li bajarê Cerablusê li bakurê Helebê yê di bin destê dagirkeriya Tirkiyê de ye, welatiyê Kurd Ferhad Ehmed Hesen ê 22 salî ji xelkê gundê Maratê yê Efrînê bo tohmeta pêwendî li gel Rêveberiya Xweser ya berê ji aliyê milîsên Şurta Eskerî ve hate girtin. Li gor jêdara borî, Ferhad ji Herêma Kurdistanê vedigeriya bo Efrînê, lê dema gihîştiye Cerablosê hate girtin û piştre bo zîndana Efrînê ku nêzîkî gundê Marotê ye hate veguhestin. Ji aliyeke din de berî du hefteyan welatiyê Kurd Xwendevan Elî ji gundê Kefercennê bi tohmeta pêwendiyê li gel Rêveberiyê Xweser ya berê ji mala wî li gund ji aliyê Şurta Eskerî ve hate girtin û ta niha çarenivîsa wî nediyar e. Tê zanîn welatiyê Kurd xwendevan birayê yekbûn e ku di roja heştê vê mehê de li gel hejmareke karmendên dezgeha Bendava Meydankê ji aliyê îstixbaratên Tirkiyê ve hatibûn girtin. Li parêzgeha Duhokê li Herêma Kurdistanê karegehên çêkirina meyê temenê wê 2700 sal in hate vedîtin. Zanayên şûnewarî yên Îtalî û Kurd ragihandin ku karegehên meyê li du cihên şûnewarî hatine vedîtin. Doktor Bêkes Birêfkanî, Rêveberê Fermangeha Şûnewarî li Duhokê ragihand ku di prosa lêgerînê de li nêzîkî gundê Xinisê bi ser qezaya Şêxan di sînorê parêzgeha Duhokê de 1140 cihên şûnewarî vedigerin serdemên cuda hatin vedîtin. Birêfkanî herwiha xuya kir, di dema dawî de hin wêneyên dîwarî li kenala devera Faydê hatin vedîtin, hejmara wan 12 parçe ne, vedigerin bo serdema padişahê Aşûrî Sargon û Senharîb li sala 721ê berî zayînê, ew jî mezintirîn koregeheke meyê bû ku li bakurê Mezopotamya hatibe vedîtin. Rêveberiya Şûnewarên Duhokê digel Zanîngeha Odînî ya Îtalî xuya kirin ku divê ev koregeh were parastin ji ber ku ew yek ji şûnewarên herî girîng in ku li ser zinaran hatine nexşandin û nayên veguhestin. Hêjayî gotinê ye ku ji ber egerên şer û qeyranan, şûnewarên Iraqê rastî dizîn û talanê hatine. Bi taybet piştî şerê rizgarkirina Iraqê bi rêvebertiya Amerîka di sala 2003 de û piştre kontrolkirina rêxistina DAIŞ'ê di sala 2014 de bû. Di du rojên dahatî de li Roma paytexta Îtalyayê Kopîtka Grûpa Bîstan tê lidarxistin. Tê de çar dosiyên girîng ên cîhanê dê werin gengeşekirin ji wan korona û guhertinên keşûhewayê ne. Li gor jêderên rojnamevanî, serkirdeyên 20 welatên sereke û welatên mêvan ên di civînên Kopîtka Grûpa Bîstan de beşdar in, dê balê bikişînin ser guhertinên keşûhewayê, aboriya cîhanê, nehêştina birçîbûnê û nexweşiya koronayê. Bo vê mebestê jî Joe Biden Serokê Amerîka berî rojekê ji girêdana vê civînê gihîşte Romayê. Her wiha gelek serok û rêberên beşdar ên di vê civînê de gihîştin Îtalyayê. Tê zanîn ku di perawêza civînên fermî yên vê kopîtkê de dê gelek mijarên siyasî jî di kombûna dualî ya serokê cîhanê de werin gengeşekirin. Kompanya Facebookê ragihand ku dê navê grûpa kompanya xwe bo navê Meta biguhêre. Di vê derbarê de Mark Zuckerberg serokê cîbicîkar yê kompanya Facebookê ragihand ku dê kompanya wan Facebook navê xwe bo Meta biguhêre. Zuckerberg di pêşandeneke vîdeoyê tomarkirî de xuya kir ku kompanya Facebook navê grûpeke mezin ji app û kompaniyên din yên biçûk in. Ji ber wê jî navê Meta bo wê grûpê dê were bikaranîn. Hêjayî gotinê ye navê malper û appa Facebookê ya pêwendiyên civakî dê wek xwe bimîne lê tenê navê kompanya serpereştiyar dê bibe Meta.